لی باژار قامیشلو روجاوای کوردستان اندام سرکرده‌یاتی انجمن اجتماعی یا کردی لی سوریه با amadebûna serokê enekesê civîna xwe ya normal darxist û mijarên girêdayê bi rewşa niha gotûbêj kirin. Civîn bi amadebûna serokê Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê û Sekreterê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Pedekesê Siûd Mila û endamên desteya serokatiyê di enekesê de her wiha endamên din bi rêve çû. Di civînê de mijarên siyasî û babatên girêdayî bi doza gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê hatin gengeşekirin. Di vê derbarê de Beşar Emîn endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ji malpera enekesê re daxuya kirin ku di civînê de pêşatayên dawiyê li ser asa rewşa siyasî bi giştî û bandora wê li ser krîza Sûriyê û tekezî li ser dîtina çareseriya di rêya pijirdeya siyasî ne eskerî re hate kirin. Navborî serbar kir ku di heman civînê de rewşa enekesê di îtîlafê de û pêwîstiya berdewambûna mana enekesê di îtîlafê de tevî hebûna hin ji kesayetiyên nijadperestî di wê kayanê de hate kirin ji ber ku enekesê beşek e ji îtîlafê. Emîn amaje bi wê yekî jî kir ku pêwîstiya ektîvkirina nivîzgehên enekesê û dezgehên wê hate kirin. Her wiha mijara cudabûna partiyên di nava enekesê de hate behezkirin ku di çarçoveya du hefteyên bê de dê were çareserkirin. Ji alî xwe ve Silêman Oso Sekreterê Partiya Yekîtî Kurdistanê Sûriye û endamê desteya serokatiya enekesê ji heman malperê re daxuya kirin ku di civînê de destpêşxeriya Fransî û helwesta Fransayê jê hate gengeşekirin ku ew jî amade ne li ser xakê wê destpêşxeriyê cîbicî bikin. Her wiha Herêma Ewleh û rola Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê û pêşmergeyên roj di wê herêmê de li ser hate seknandin.